25 مژدار روژا تکوشینا لهمبر تندوتوژیال سرجنیه لچارچوبه روژه دل آمده و دوی مهیدا چندین برنامه جداج آلی کومرین جنان ورل درخستن. پلاتفورما جنین دیجله و فراته جبو بیر آینینا جنین که دست میر حسکری ام بابو برای خواه حتنا کشتن چالاکیه که لدارخستن. جن خواستن کل پارکا کناوه شمسی آلاکه وینین جنین قربانین که تندوتوژی حتنا کشتن وکن. که شمسی آلاکشی به دست برای خو به سال 2003 ده هات بو کشتن. لی پولیسان دستور ندا و جنان مجبوری پارکین لدورا سورین دیروکی هشتن. Birçok arkadaşınız bekliyor. Siz Birçok saygı arkadaşımız duyduğunuzu bekliyor. söylediniz. Tek bir şey dinlemeniz Lütfen gerekiyor. arkadaşlarımızla Lütfen bir birlikte dinler geçelim. misiniz? به دهم پولیس لدورا چالاکیا جنان گرتن و جنین چالاکفان برتک نشانه وی هلوست جیدان. جنین آمده وینین قربانیان یک بیک هلگرتن داخوینیکتان و بحثا پیمان استانبول کرن. Koruma kararları. Biryarên parastinê yan biryarên tedbîran jinan ji kuştinê naparêzin. Ji bo ku peymana Stenbolê naxin miryetê, hikûmet jî û dewlet jî û dadgeh jî ji kuştina jinan berpirsiyar in. Ev biryar xizmetê dike ji hêzra desthelatiya mêran e. جنان خواستن که حکومت پیمان استانبول آکو و جنان لهمبر تندوتوژی بیاسایان بپارێزه خو جبه پیمانê ve nekişe. Piştî daxuyaniyê çîrokên jinên ku bûne qurbanî yek biyek hate xwendin. diyerek kapıya çağırması. Ev dayîk ji bo temaşevanên me dibêje ne tenê zilma mêran, zilma dewletê jî di heman demê de tundutûjiyek mezin e li ser jinan. Valla dayıkek ez sada serngi xusekinime ez kar dikim. Ez ana jî dişiğulim. Derim ev ki bir şirketke derim dişiğulim. Meremi jî zindanê daye. Ji bunê siyasî ji bunê ev ki paylaşım ki kiriye devletê 12 sal ceza daye Meryem'in. Lawkê min jî li Enqerê dixwendin û ew jî anat bir çavê daye. Bu 5 sal binê zindanê daye. û keskî jî tune birayê wî jî ziraet mühendisê xweniya dewletê îşine daye. û ne daye wî û di ayna di helê hazir de ez dişiğulim. Ez jî şirketê derim temîzliğê dikin. Navê min Feyziye Qoğlu ye. û wala birim çi lawk jî dişiğule cana ji xwe meslekteyî serbest dişiğule û birê xwe xwedê dike. Yani tu vê rewşa ji weka şîdetê binavê. Tabii şiddet ele çiye? Zulm sermenin ne var? Zulm ve hakaret serme gişayel. Gene de pır serme kurmancayı. Kurê xwe ên girtîgehê jî binêre. Remziya Tosun jî behsa vê çalakiyê her wisa giringiya tekoşîna li hember tundiya ser jinê jî dike. Pêvajoya de 25 mijdarê heye tundiya li ser jinê qetliyama ser jinê. Îro me xwest jinê hatî qetil kirin hemberê malbatê xwe da hemberê bi destê hevjinê xwe da ya jî sevgiliyê xwe da qetliyama jina da me xwest em fotoğrafê jinê hatî qetil kirin ji şemsayê birê heya Emine ya me xwest fotoğrafê wa di nava parkê da li her cîkê xin yani balê bikişînin ser qetliyama jinê kuştina jinê çuka polîtîke îro hûn dorpêçê dibînin zaten îro em dibînin yani kuştina jinê polîtîke kuştina ser jinê hatî fers kirin û peymana İstanbolê çuqa tê tunde kirin yani îro endema der dorê xwe mêze dikin bi rastî jî bi destê îktidarê çuqa hêza xwe na mezin dora jina top kirî naxwaze dengê jina bilind bibe naxwaze jin dengê xwe bilind bikin û naxwaze jin hemberê qetliyama bisekin ê dema pêvajoya be her kolankî de jî mêrê jî zîhniyeta zilamtiyê jî hêzê bigire qetliyama jinê di kolana da di mala da li dera da ê zêdetir bibe. Jinan piştî daxuyanî û xwendina kurte çîroka jinên qurbanî çalakiya rûniştinê jî darxistin û dirûşman bers kirin. Hêjaya gotneko ji meha yekê a 2020 heta roja me li seranserê Tirkiyeyê 285 jin hatine kuştin ku ev hejmar di meha 11 da 21 jin bûn. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Amed.